xweş be şobîner û bînerên Rûpela Star FM. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye bajarê Dêrika Hemko. Em ê bi hev re dakevin nava gel, em ê pirsan ji wa bikin. Ger bersivên rast dan em ê diyariya ji Star FM bidin wa. Şopînerên delal bi me re bin ji bo hûn nas bikin îro kî bi me re bi ser ket. Merhaba. Ehlen serçava. Hûn çawa ne? Sağ ol Rabbi. Ji xwe re hatine sûkê? Erê wala. Û çi ji xwe re kirî îro? Xwedê cilê Cilê eydê. Erê wala. Dilê te bûn cilê te? Erê wala gelek. Baş e ji ber ku dema dayikê me me re tên gerek ya ser kêfa wan bikire ya Erê wala. Na ey me ser kêfa wan dikirin. Ew ê li xwe kin ne em ê li xwe kin. Belê ya dê rojî bi te re çawa derbas? Xwedê gelkî xweş bû, baş bûm, xwe nehisiyan. Û dinya hênik bû ji ber wilo gelekî xweş bû. Erê. Yadê ez ê pirsekê ji we bikim. Ger we bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim we. Ger we bersiv neda ez ê cilê wê eydê bibim. Tamam. Belê. Pirsa me dibêje pira Bafet li ku dikeve? Li endî werê ye. Û her du ka bi hev re. Ê marûf e hingî em dirin endî were ji bo Belê wilo. hûn ji Dêrikê ne gerek e hûn. Erê em ji Dêrikê ne. Belê ez diyariyekê bidim we pîroz be. Wey tu sax be Rebî destê we sax be. Saeta we gelekî xweş. Sax be. Merhaba. Hela se çava. Tu çawa yî? Baş im sax im çawa ne? Sax bê. Em te nas bikin? Ez Elî me ji bajarê Dêrikê me. Em Elî rojî çawa bi te re derbas bê destpêkê tu bi rojî? Elhamdulillah. Xwedê qebûl. Wê tu sax bê Xwedê bavê te. Bernameya me pirs û bersiv in. Ger te bersiv da em ê diyariyekê bidine te. Û ger tu bi ser neketî tê çi dê me? Ez ê hilûya te bidime we. Belê pirsa me dibêje hunermend Mihemed Şêxo ev çend sal ser wefata wî re derbas bûn. Hunermend Mihemed Şêxo. Baş bifikire. Mihemed Şêxo guhdar dike? Kî lê guhdar nake? Kurd hemû lê guhdar dikin. Xwedê ji bi sala 1988 de miriye yanî ev 36 sal e. Ekîdî ji ber sifa xwe. Xwedê ez welê dibêjim. Naguhere. Belê pîroz bê tu me re bi ser ketî. Ser çavê. Ser serê. Saet xweş. Merhaba. Hele ehlen sehlen. Çawa yî? Sax be ehlen sehlen. Siheta te çawa ye? Baş im sax be. Rojî çawa ye bi te re? Wala baş e. Gerek baş e. A îsal gerek baş e. Heta niha baş e. Em te nas bikin? Besma. Besma. Besma ji xwe bernameya me pirs û bersiv e. Heger te bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Hazir î? Tamam. Besma pirsa me dibêje Pira Bafet li ku derê dikeve? Ez dikarim bi erebî jî bêjim. Cisrê Romanî li ku derê dikeve? Endîwer. Ekîdî? Ekîd ha. Tu ji Dêrikê yî gerek e tu nas Ma Endîwer erê wela. Belê pîroz be. Sax bê sax bê Rebî. Kerem ke. Sax bê. Merhaba xalê. Çawa? Çawa yî? Çawa ser serê. Qewet bê destpêkê. Çawa bê rehmet dê bave. Xuyayê tu tî bûye xalo. Erê Xwedê. Belê. Xalo rojî çawa ye îsal bi te re? Xwedê baş elhamdulillah. Sûk îsal çawa ye hereka sûkê? Xwedê hereka sûkê miriye. Hêne belê şêno. Belê înşallah heya cejnê baştir bibe. Xalo bernameya me pirs û bersiv e. Ger te bersiv da em ê diyariyekê bidin te. Destpêkê min navê te nas kin. Hamid Xelîl ji Dêrikê. Ser her du çava. Xalo pirsa me dibêje hunermend Mihemed Şêxo ev çend sal ser wefata wî re derbas bûn? 1976. Yanî ev bû çend sal? 76. Ez îxtiyarata bidim te xalo. 36 yan jî 37 yan jî 38. 36. Ekîdî. Nayê guhertin. Belê pîroz bê xalo. Kerem ke xalo pîroz bê careke din xweş bû. Belê. şopînerên delal li vê dirêjî xeleka me bi dawî dibe û gera me jî bi dawî dibe li bajarê Dêrikê. Li benda me bin heya xelekeke nû ji bajarekî nû.